Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiya Dirê'ê bi we re me. Pir guman hene li ser rola rewşenbîran di şoreşan de, her wiha jî bi taybet di Rojavayê Kurdistanê de. Pirsên dibin gelo rewşenbîr li ku ne, çi ji wan tê xwestin di vê demê de, çima rewşenbîr paşguh dibin? Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ya rêzdar Arşek Baravî, zimanzan û berpirsê Bîroya Rewşenbîran li bajarê Amûdê. Em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Xêrindar bin, spas dikim. Bes xwezî ev gotina ez hûn jê xilas bana, ev jî bi girêdayî mijara rewşenbîriyê ye. Dikarî bê Kurdiyar Dirê'î bi we re me nehewcî tu bê ez Kurdiyar Dirê'î bi we re. Belê ma bi stemê ser vêya jî rawestin, yanî bi taybet bi rastî jî weke wilo bi me re derbas bûye em ê lê vegerin. Belê dubare em kêfxweş in mamoste hûn mêvanê me ne. Weke hûn dizanin rewşenbîr roleke mezin di civaka de dilîzin. Lê ana pirsên tê kirin. Gelo rewşenbîr kî ne? Yanî wek pênasekirina wê hûn çi dibêjin? Bêguman pênasekirina rewşenbîr mijarek berfireh e, gelek xalê wê hene û gerek sernavê wê nî pehn hene. Lê rewşenbîr weke bi giştî ew kesayeteke civakî ye. Lê bi hay û hestê xwe, bi hişmendiya xwe, bi hizrê xwe ne wek civakê ye. Tiştî cihê di navbera wî û civakê de hene. Rewşenbîr. Yanî li cem me mamoste tim hatî naskirin yekî helbestvan be, nivîskar be, çi be lê rewşenbîr. Na, rewşenbîrî ne ev e. Doktor ne rewşenbîr e, textor, textor, diransaz, civaknas, yanî evana giştik pirtûk in, beş in. Piçikê rewşenbîriyê digîne hevdû. Rewşenbîr zanistiya giştî ye. Ew zanistiya giştî ê ku di hemû warên zanyariyan de nerîneke wînî giştî li ser wan hebe û vê nerîna giştî karibe weke nihadê civaka xwe, wijdanê civaka xwe karibe vê zanebûna xwe têxe xizmeta berjewendiyên civakê de. Girêdayî rewşa civakê û astengî, zor û zehmetî ne ev tenê jî hem jî girêdayî yanî alîkarê civakê bi û pê re beşdar be di şahî û şadûmeniya de jî yanî karibe riyê rast yanî gelek anaka zihirî û nerêtî yanî urf û adetên ê ji derve tên dikevin nav civakan de ew sedema wan ku rewşenbîr li hember wê nikarin bisekinin ne têgihiştî ne di wê astê de ne. Ji bo wilo ez dibêjim rewşenbîr kesayeteke civakî ye lê tiştê ku ew dikare û dizane civak nikare û nizane. Ew tîne bîra civakê yanî felsefak di vir de heye yanî. Yanî gava ku civak jê dibihîze ya jê dibîne karê ku pê re bûye oy nerê tiştekî hêsan e lê ew nikare û nizane. Yanî tê bîrê felsefe wilo ye. Te dî dibê hêsanê zor e. Yanî rewşenbîr jî di vî warî de ye. Dikare Xwezaya dora xwe bi ay û hestê xwe re bihûne û li civakê bibanîne. Li hişmendî li gorî hişmendiya civakê û baweriyên civakê û xwestekên civakê pêwîstiyên civakê dikare bi wan re bibanîne. Ev jê re dibêjin rewşenbîr. Rewşen ne girêdayî xwendinê, girêdayî bawernameyê. Ne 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 rewşenbîrî ne bawernameyê. Di civakên kevnar û di nav civakên gelan de Gelek kesên nexwende hene û bûne serkêşên civaka. Rast. Kul û derdê wê nas kirine. Yanî ew sirûş e, behremendî ye. Yanî wehy û îlham e. Hem jî mewhîbe ye, behremendî ye. Yanî gava ew kesê rewşenbîr tiştên wî ez bêm ne wek ê civakê ne, taybet e tiştna di derdora xwe de, di xwezaya xwe de dixwînê li gor jînwarê xwe, li gor bîa dora xwe dixwîne û dixe xizmeta wê civakê de û tê de pêdawîstî û pêdiviyên civakê pêk tîne yanî. Ji bo wilo ew rewşenbîr dibin pêşengên civakê di astengiyan de, di zor û zehmetiyan de. Lê mixabin evaya jî yanî wek qonaxên wê hene. Qonaxên rewşenbîriyê hene. Yanî rewşenbîr ji herêmekê heta herêmekê ji hev cuda ne. Ji ji gundekî heta gundekî ji hev cuda ne. Ji welatekî heta welatekî ji hev cuda ne. Li gorî pirsgirêk û E ji bo jiyana wî welatî, wî gundî, wê herêmê, wê deverê ku ew tê de dijî, hişmendiya wê, yanî ana tiştin hene, hişmendiya civaka li cîna jê li gor xwezaya wê pêşketiye. Lê di rik xwezayeke din ew nikare, yanî xwezayeke pîşezaz û xwezayeke çandewerî ne wek hevdû ye. Xwezayeke çiyayî û xwezayeke deştî ne wek hevdû ye. Hişmendiya her rewşenbîrekî li gor xaka wê xwezaya ku lê dijî. Yanî bandora erdnîgariya wê tê de. Sincî û riftarên wê wî rewşenbîrî ji heyîna wê xwezaya wê civaka ku li ser wê xwezayê dijî. Sincî û riftarên wê silûkiyat û exlaqê wê, hişmendiya wê, bîraweriyê wê yanî civaka ku çem lê tune bin, Rewşenbîrê wê nizane mînak yanî ez bêjim avahîsazê wê an pirsazê wê nikare pirekê lê çêke ma wê pirêj çir çêke ku çem tune be yanî. Belê li Qumistana mesela jiyan dike. Belê. Bêguman. Belê mamoste wekî pênasekirina te ji rewşenbîra re di Rojavayê Kurdistanê de ev rewşenbîr çiqa peyda bû? Bêguman evaya xaleke girîng e ez dixwazim vêna hinekî li dîrokê vegerim. Dîroka Mezopotamya û ku Kurdistan beşê herî giring e ji dîroka wê nîkevnar e, ji a Mezopotamyayê ye. Gelek dagêrker dir ser derbas bûne. Nijdevan û talanker û bobelat û sosretên ku bi serê van civakan hatine, di dîrokê de çanda serdestiyê, çanda setemkariyê, çanda sermayedariyê, Rasmaliyetê, çanda feodalîzmê lê hatiye yani. Ew çandana tuxumê wê hatine çandin miletê wê yani êş û azar jê dîtine. Zane ku ev êş û azar in û li hember wê radibe, berxwedaniyê dike, xebatê dike, rewşenbîrên wê jî li gor wê demê û wê wextê dibin neynik jê re û berdevk û jê re xuyanê dikin, çare ber bi çareseriyê diherin armanca û nîşana jê re didin nasîn. Lê ciyê mixabinê ye ku bi paşketinê ev dagirkerên kevnar paşketin, paşdehiştin di nav van civaka de hiştiye. Ew tuxumaya, tuxumê rastiyê, tuxumê xweşiyê, tuxumê rêzgariyê û wateya rêzgariyê û azadiyê, Ji hev dernexist. Çanda dijmina û ev watana li gor berjewendiyên xwe di nav wan de çandine. Neyaran, serdestan, dagirkeran, siyasetmedaran, oldaran ev giştik şêweyê dagirkirinê ne, ne dagirkerê nijdevan û talankeran tenê. Yanî ez ol olan di nav civakan de, felsefa olî di nav civakan de şêweyekî dagirkirina hişmendiyê û mejiyan ez dibînim. Siyaset yanî konevanî û partîtî gava ku di nav civakan de dişê dibin ev şêweyekî dagirkirina hişmendiya wan civaka ye. Ku li gor berjewendiyên hin kesan heta êlîtî, obeyî, eşîrtî, zav û tîreyên olî ev yanî gava ez bêm ol, zav û tîre yanî mezahibê gitê de. Evana giştêk dibin çi? Bandorê li çanda wê civakê dikin û bandora koletiyê di nav wê civakê de ava dikin. Heger ew civak wateya rêzgariyê nas dike, wateya azadiyê nas dike û dixwaze xwe reha bike ji ji tiştna lê wateya wê nî giştî dîsa wî di hişmendiya koletiyê de wê civakê di hişmendiya koletiyê dihêle. Yanî civakek wê xwe ji talankerekî Rêzgar bike û azadiyê li gor xwe eyar bike, li gor xwe saz bike, tê biner di wê azadiya wê de setem û zordariya çandî di mejiyan de dîsan xwe dertîne holê. Dizî tê de heye, destdirêjiya jinê tê de heye, bi xwarina mafan û bi taybet ê jin û zarokan tê de heye. Ev yanî xwe azad kiriye. Yanî di nav civakên Rojhilata Navîn bi giştî de çiqase dewletan, çiqase miletan, çiqase civakan xwe rêzgar kirine ji dagirkeran, yanî ana em bêjin gelê Kurd û bi taybet gelê Bakurê Rojhilatê Sûriyê ev pêkhateyên wê ku em dibêjin jiyana biratî û hevbeş û hevdor, biratiya gelan ev fikre, ev raman, ev hizir, ev fikrehanê vê dawiyê ana hatiye, hîn em dixwazin bimeyînin ku li dijî çanda kevnar be, ew çanda dagirkeran be yanî. Astengî li pêşiya. Wê astengiyan bidin alî wan dîwarên li pêşiyê, ew pirê ava kirine, yanî em pira jê re ava dikin ku di ser re derbas dibin aliyê xweşiyê û pêşketinê ji ber wan li paş dihêlin. Dagirker wan li paş dihêlin. Yanî tev li wilo jî hîn heta niha em Bakurê Rojhilatê Sûriyê de em beşê yanî Rojavayê Kurdistanê bi pêkhateyên dîtir re em dikin û nakin ew çandaya bi kêmanî tê meyandin. Zû bi zû nameyê. Yanî hîn pêkhateyê din em û Xiristiyan, Aşûr û Ermen, Ermen belkî nêzîkî me ne jî di dîrokê de yanî lê Xiristiyan û Ereb û Çerkez û Aşûr hîn tu dinêre em bi çavê tirsê Psîkolojiya wan hatiye avakirin. Di psîkolojiyê de hatiye avakirin yanî di civakiya wan de, civaknasiya wan de, di mejiyê wan de bandor li derûnê wan hatiye kirin û ji ne bi salekê û du salayî bi sedê sala û bi hezarê sala hatiye veguhestin di nav nifşan de. Ji bo wilo li cem wan ji wan were tiştekî bûne bawerî. Ji wan were ku ev baweriya ku ew zanin hew ew a dawî ye. Yanî Kurd rengekî sertbûnê pê re ye, tê binere Ereb mînakê pê lê dixin dibêjin stekire de filan. Stekire de yanî wek serhişkiya wî dibêjin. Xwe kir Kurd. E, xwe kir Kurd. Yanî kêmaniyekê tînin ser. Yanî hîn ev bandor, ev çanda neyaran a serdestan û siyasetmedarên kevnar û rejîmên kevnar in ser civaka çandine. Îca ji bo wilo ev civakana bi taybet di Mezopotamya de Ji di bin vê çanda kevnar de dibê ev yanî perwerdekirina nuh ji hişmendiyeke nuh re avakirina hişmendiyeke nuh û kesayetê nuh ava bibin, bibin tuxumên nuh ji rastiyê û xweşiyê re ku jiyan mirov mirov hevdu bipejirîne, qebûl bike ku bi hevdu re bijî bêyî ku nijad û zayind yanî bêyî cins Cinsê wî yanî nêr e an mê ye û bêyî qewm, qewmê wî bê çi ye yanî, yanî netewa wî bê çi ye. E divê ji van rêzgar bibe ta ku karibe jiyana xwe xweştir bike. Yanî aneka em dibêjin civakên Ewropayê, Emerîkayê rast e. Xwe ji hin xalan rêzgar kirine ji ber çemê xwînê di nav wan derbas bûn û dijminayî û gendelî û ev kêmasiyê ku di nav me re tên li ser wan jî dagîrkerî çêbûyî û şer û pevçûn û di nav wan de û ev şerê cîhanî yekemîn û duwêmîn hatiye jî û tu dî gava dibên şoreşa Komuna Parîsê û şoreşa komunîzmê û şoreşa nizam çi yanî evana hewldan in. Hewldanên ber bi xweşiyê de ne ji bo yanî xalnî xweş tê de ne lê tevlî wilo jî didine rê di bin radestiya serdestiyê de ne. Di bin bandora serdestiyê de ne yanî. Civaka me, rewşenbîrên me di vir de li gor wê hişmendiyê hatine avakirin. Ji bo wilo ne dûrî. Yanî ne ji reseniya deverê derketine. Na, ne ji reseniya deverê derketine. Yanî ne wek te dî dibe ew ne ji cîkî ji ser xakek din hatine. Ew jî ji vê xakê ne. Bes bandora derve. Ji biçûkanî di şîrê vê xakê bi şîrê dayika xwe re urf û adetê vê xakê vexwarin û ê vê civakê vexwarine. Heger Me destpêkê digot ew kesayeteke cuda ye ji civakê ji ber hizirandina wî û riftarê wî û sinciyê wî hinkî pêşketin tê de heye û dîtiye û geriyaye. Berê bav û kala digot rovîkî berdayî ji şêrekî girêdayî çêtir e. Ew ya ji pirçandê hatiye, pirçand e. Rewşenbîr divê pirçand be. Gava ku geriya be û çanda civakên din dîtir dîtibe, wê wêna wê çaxê bipîve bi çanda civaka xwe re û kîjanê xweş jê re bide pêş. Îca pir zehmetî ye dibîne rewşenbîrê di vir de. Di gelek aliyan de. Ji alî siyasetmedara de, ji alî recîma de, ji alî oldara de, heta ji alî sîstemên civakî de zehmetiyê dibîne. Yanî tişt nadibêjî dibi gorî. Dibi gorî divê xwe bike gorî zehmetiyê bibîne yanî gelek koncan li pêşiyê tên kolan rewşenbîrên rast dike vaz dibêjin. Ji bilî rewşenpîr û rewşenkwîran tu dî rewşenpîrên ku di nav siyaseta partîtî de hatine cewciqandin yan jî rewşenkwîr ku bûyerek di demê de derdikeve wek vê bihara gelanî di vir de ku geleke xwe kirin rewşenbîr û hayê wan ji rewşenbîriyê tune ji wan berê du tîpazan li ser Facebookê binivîsin bû rewşenbîr. Xwe di helbesta xwe de jî te gelek cudayî xistiye. Te gotî rewşenpîr û rewşenkwîr û rewşen. Yanî ez dibêjim rewşenbîr gava wek helbestekê min gotî pênûsên min pir in. Yanî gava ez dibêjim pênûsên min pir in yanî hizr û ramanên min pir in. Yanî zimanê min dirêj e. Bi gelek cîha dikare xwe bizîvirin û bibêje. Ez dibêjim hin pênûsên min pir in hin sor in ji bo rojên zor in. Hin jî spî ne bê hilm in. Hin reş in mîna rengê setemê ne, setem çi ye? Ne dagêrker tenê ye. Hemû setema ku ser civakê ye. Erê ha. Hin jî kes ki nameyên evînê pê dinivîsin. Evîn ne evîna jinê ye. Nameyên hezkirina civakê û gel û tiştên xwe ji vê civakê re pê dinivîsin. Lê ji ber ku civaka min paşketiye ez dibêjim çi? Ez dibêm lê mixabin min nivîsî û min nivîsî û min şikandin. Pênûsên min jî mîna serê min erzan bûn. Yanî gava ki serê min yanî welatiyek, kesayetek ku di nav civakê de serê wê erzan be, ew civak gelekî paşketî ye. Yanî di kesayetê de erzan bin. Ez bêm pênûsên min jî mîna serê min erzan bûn, min ew şikandin. Tiştekî min ji dilê min pê ve nema. Dilê min çi yî wêrekiya min e. Te dît nav Kurdan de dil sembola wêrekiyê ye, a cegerê ye. Tiştekî min dilê min xurt e ya qels e? Na, dilê min hîn maye. Tiştekî min ji dilê min pê ve nema, ez wî jî beriya xewê di bin serê xwe de vedişêrim, ez çiqasî mêr im ez nav jî di xwe didim. Ez nav jî di xwe didim ku min dil hiştiye, ez çiqas di goncala wer bim jî zê dîsa rabim. Mixabin, rewşenbîr li kîjan derî dixe di rê wî tê girtin, li deriyê civakê dixe, ji ber ew civak perçebûyî ye, li dayî du partîtî ye. Ha ha, ez ne girêdayî partiyê vê civakê me mesela not partiyê me hene, wekî te carna hûn dibêjin. Wê bê ev rewşenbîr wê êşaş mir bîne, tirsî heye. Ew ez ne nêzîkî wan partiya bim, baskê min diqusînin. Koncana li pêşiya min dikolin, Heta rastiyê min li ba civakê dikin derew û çewtî. Dixin serî civaka bi dû xwe de. Ji ber ew civak ji ber ew civak peye ye, kole ye. Civak ne rêzgar e, ne azad e. Civaka ku ne rêzgar bû ne azad be, rewşenbîr gelek zor û zehmetiyê tê dibîne. Lê ez ne bi wê nerîna ku dibêjin rewşenbîrên di şoreşê de weka nav şoreşa Rojava ev 12 13 sal ku rewşenbîra tiştek nekiriye hene. Hene ê ku zimanê xwe şixulandine û mejiyê xwe xebitandine û pênûsa xwe xebitandine û destane ji dîrokê re tomar kirine. Lê Di asta giştî de kêmanî heye. Lê ewana îca rewşenbîrî jî ast in. Meselen kesê rewşenbîr ê ku dinivîse, ji nivîskar e, beşê nivîskar e, ew tiştana meselen astengiya di tomarkirinê de yan jî di çapkirinê de dibîne. Ha lê ev tiştana Tiştê her civaka û hemû miletan û hemû qonaxên dîrokê wilo ne. Yanî nifşên tê de dijîn nabînin. Nabînin. Ew êşê wan bi riya van nivîsandinan û van çapan û van pirtûkan û van tomargehan digihêjin nifşên bê dibin belge ji wan re bê wan çi êş û azar dînin. Ma ji bo çi em dibêjin em ê ji serboriyê xwe, ji tecrîbê dîroka xwe sûdê wergirin yanî. Ge ew nehatibana û rewşenbîr di wan dema tinebana, nedigiya dema me jî ge em sûda jê wergirin ya. Belê. Belê mamoste te anî ziman weke êşa rewşenbîr re heye. Lê di vê şoreşa Rojava de te behs kir, çi qas rewşenbîr bi rola xwe rabûn? Rewşenbîran. Mamoste ez ê pirsê berdewam bikim. Gelek rewşenbîr hebûn beriya şoreşê. Tim behsa berxwedanê dikirin, behsa welat dikirin. Dema ku şoreş dest pê kir, gelek ji van rewşenbîran reviyan Ewropa. Ewana rewşenbîrên eywanên şah û mîra bûn. Belê. Ka ez bêm şah û mîran ez li gor klasîkê diaxivim, yanî li dema ana jî rewşenbîrên partiya bûn, ê recîma bûn. Yanî bi baweriyê xwe re ne rast bûn. Na, bi baweriyê xwe re ne rast bûn. Wek oldarê ku her sirûşek wehyek dihat ser pêxemberekî, Ewana dev ji ola xwe berdan û dihatin diketin ola din de. Yanî baweriyê wan ne asê bû ev rewşenbîran e. Û û ciyê mixabinê ye û evaya mancî jî dike vê nerîna min îsbat jî dike ku geleka ji wan ne bi zimanê xwe jî evêk derketine Ewropa aneka û direvin ji ji ber û erkê xwe ku roja erkê wan hatiye û ewan di di helbestê xwe û di nivîsê xwe yê erebî de doza zimanê mafê netewî û zimanê netewî dikirin. Ji xwe mebesta me jî ev e. Li dijî mafê netewî û zimanê netewî ana rabûn û çûne Ewropa hîn bûyî zimanê dagêrkeran. Ez ne li dijî netewên dîtir im û bi çiqas zimana zanibin jî xweş e. Ez pê re me, her zimanek insanek e lê ne bi zimanê xwe nizanin hîn. Nizanin nasnameya xwe. Li wan welatên gibên jî gelek ji wan çûne, koçber bûne, gava ku tûjandinê bi wan dikin, lêkolînê bi wan dikin, li wan dipirsin, di ziman kurd in, kanî zimanê kurdî nizanin binivîsin û bixwînin yanî nasnameya xwe nizanin bixwînin. Bi erebî bersiva xwe din, yan jî bi tirkî bersiva xwe din, yan jî bi farisî bersiva xwe din. Yanî bi zimanê dagîrkeran û rejîman û dijminan ew ê got serê wan çandin yanî hîn bin wê çandê de ne. Dêmek rewşenbîr Ne tenê axaftin e. Ne tenê axaftin e rewşenbîrî. Rewşenbîrî reva ji ji nav civakê, di tengasiyên civakê de ew rewşenkenandin e yanî Xapandina civakê. Xapandina civakê ye, pêkenandina civakê ye. Yanî ew berjewendperest e. Ji bo wilo ez dibêjim rewşenbîrên kêsbaz jî hene. Ez tim dibêjim. Rewşenbîrên kêsbaz ê ku peyê partiyan e, periyê siyasetan e, periyê peyê komelan e, periyê eşîran e, peyê recîman e, peyê olan e. Tane rewşenbîrekî oldar bibîne wê li dijî van nerînê min derkeve. Nikare dîwar li pêşiya wan hene. Nikare Wî dîwarî derbas. Nikarin dîwarê şêx û mela yan jî dîwarê sekretêr û rêbera Ji pêşiya xwe binalî paş wan nabîn. Tim li tim li pêşiya dîwar dibîn yanî. Rûpelê reş tenê dibînin, ê spî nabînin, tariyê dibînin, ronahiyê nabînin. Li pişt dîwar, walî dîwar sî ye, li wiyalî wî ronahî ye. Ha, di vir de rewşenbîr hene, di nav civaka de hene bi tiliyan tên jimartin, ewala ez ji wan dibim rewşenmîr. Ew ê gi êş û derdê civaka xwe e, evana îca tên paşguhkirin. Ji ber ev kêm in. Li hev digerin lê ne li gor berjewendiyên serdestan e û kêsbazan e û bazirganên şoreşan e û bazirganên civak û mileta û netewa û bîr û raman û hizr û ramanan e, li gor hişmendiya wan î paşketî wan paşketî dêlin wan civaka wan rewşenbîra di nav wan de tawanbar dikin ew rewşenbîr hem ji wan paşguhkirî ne û hem jî civakê jî paşguhkirî dibînin. Ji ber propaganda jê re nabe. Propaganda jê re dikarin werka li ser wan derdixîn. Wan dikin binîştê ser zimana. Di deva de dicûn. Gava ki kêfa wan dixwazin tuf dikin davêjin yanî. Yanî ev rewşenbîrê me gelek zor û zehmetî ye. Ana di civakên dîtir de Tersî ve yanî. Sînor hebûn. Sînor hebûn tevge ew jî di demê wilo derbas bûn. Bes çandê civakê wan dijmin neyarê li ser wan çand çandibûn ne wek ê me wilo gemar û çirav û pingav bûn. Pingavin ê me. Em heta ku xwe ji nav pirikê derdixin, em dirin xwe bi avê dişon, ew ava me jî şelû dibe. Av jî şelû ye. Yanî qonax û dem jêr divên. Ked û xebat jêr divê. Ked û xebata sereke jî ku em bixwazin, ez van rewşenbîra dikim ku hûn neynikê civaka xwe ne û dilê civaka xwe ne û wijdanê civaka xwe ne û û û hêviya civaka xwe ne, bi rastî Divê hûn xwe nasname bibînin ji civakê re. Li gor vî barî bin. E, çilo nasname bin, li gor vî barî bin û hey hûn bûni gorî û hey we tişt bi ser nexistiye. Dev ji gepa nan û cilê qetiyayî berdin, cilê zîvarî berdin. Cil û bergê zîvarî. Li hişmendiya civaka xwe bigerin. Xwe berdin nav belengaz û perîşanan. Tu carî qatên serdest û burcuwa, sermayedar, Xweşiyê danê ji civakê. Ji civaka re nexwestine. Timî dixwazin Bavê min zilamekî kal û nexwende û 85 salî çû dilovaniya Xwedê. Ti carî ji mir digot mirov tu mayî tê kurka wî tu muhê wî yanî. Digot ti carî çavê wî têr nabe. Ile ji axê. Digot çemekî wî ji zêr biherike. Yek ji zîv wê bê xwezî di dob di dobana. Ên tim dixwaze lê zêde bike. Evana ev qatên serdest navîn û jor de Û sermayedar evana xemxurê mal û dirav û samanê ne, ne xemxurê zanînê ne. Ez dibêjim rewşenbîrên rast nihadên civaka xwe xemxurê zanînê bin û û goriyê zanînê bin, ne kole pera bin, goriyê zanînê bin di nav civaka xwe de. Heger çirûskeke ronî ji we here bide civakê ew çirûska ronî ya jî çi ye? Ew beheremendiya we yî ku hûn karin rêkê bidin ber wê hişmendiya wî dewlemend bikin, wî li pêş xînin. Wî ji bo civak tu nikare bide pêşiyê ema çirûska bidê, çirûska bidê. Wî bilivîn. Wî bilivîn ku ew xwe li pêş xîne, ku xwe li pêş xê ew ê azadiya xwe nas bike û rêzgar, zanî bi xwe çilo rêzgar bike. Hûn bibin ewz, bibin alav. Mamosta Erşek di behsa van kêşeyên nava rewşenbîra tevî jî kirin. Ew rewşenbîrên ku têne paşguhkirin ne hemû rewşenbîr in, ew rewşenbîrê girêdayî civaka xwe ne. Yê ku weke ez bêjim vîna Bêguman, rewşenbîrên serbixwe ne. Te dî aneka çandek di nav me derketiye, belkî tu bala xwe dê ez li her çar parçeyê Kurdistanê jî geriya me. Ez dibînim dibêjin çi? Dibêjin kesek Bere nebêje tu hinek rewşenbîr dengên derdikevin dibe em serbixwe ne, li vera kes nebe ez serbixwe me. Rast e. Tiştek heye, ne alîkî wê rast heye. Yanî civaka Kurd ji hezarê sala de bindest mayî û xwestin bi taybet jî di van 200 salê vê dawiyê di van 200 salan de yanî çilo bûyî dagirkera astengî û zehmetî û bobelat û kîmyawî û qirkirin çêkirin û jenosayd kirin û tunekirin çêkirin û bişaftin û hişaftin kirine rast e lê yanî divê. Aliyê wênî din bê naskirin yanî rewşenbîr divê ne kole be. Rewşenbîrê serbixwe heye. Ew dibêjin rewşenbîrê serbixwe tune. Me bi şîrê dayika xwe re bi van setem û zora siyaset vexwariye. Lê gava ku ez siyasetê fêm dikim yan jî ez piştgiriya aliyekî partiyekê nerînek wê rast didim, dibe ku sibê partiyek min ê dîtir jî nerînek rast ji bo berjewendiya civakan bêje ez piştgiriya wê jî bikim. Ev nayê wê wateya ku ez ez Baweriya xwe davêje. Ez partîzanê wê partiyê me. Na. Lê ew heta vê nirînê napejirînin, dibêjin rewşenbîrê serbixwe tune ne. Bine ev çanda ya. Ji bo ku rewşenbîrek di nav civakê de qirka xwe biqetîne, kirasê xwe biqetîne, xwe bike gorî, xwîna xwe jî li ber nigê wan birijîne, wê di nav re bimeşin wê bê tune serbixwe ye. Ji bo ku di nav partiya de parve bikin. He li xwe par dikin. Û ji rewşenbîr jî yanî bi piranî jî em bibêjin zor û zehmetî jî insan mirov jî yanî hay û hest e. Komikek felsefe dibêje mirov kesayeta mirov komekeke hay û hest e di wî canî de ye. Ew komika hay û hestan pêdivê ye ku bandor lê bibe. Çima wê Kurdiyar Dirê'î bi vê de re rewşa wî xweş be û nav û dengê wî û pirtûkê wî çap dibin û gotina wî li ser bêjegeha yanî ser minasayê û di rû tê û rê jêr vekirîn di rû welata û tê û çi rê êmê ez bi ro pê de solqetiyayî û berf û baran li sar û serme û gepananê min tune bezê bixwim ez jî bandor li min jî dibe kêsbazî tesîrê li min jî dike. Ji ber ku wek alik te ku behs kir meselen ev xizmeta Partîkê dike ya sultakê dike rê jê re vedikin. E, ew kesê, ew kesê rewşenbîrê ku di bin goriyê civaka xwe di nerîna min de, di nav vê civaka me yî paşketî dibere kes nebe civaka Mezopotamya pêşketî ya Rojhilata Navîn gişî jî. Civakek gelkî paşketî û di bin bandor û bi tuxumê paşketinê di nav de hatî çandin. Gavê pêşketinê çewt. Ji dêrva em bêjin cejna Mem û Zînê a Evînê li ba me, em giştî qîz û xortê me cil û bergan li xwe dikin û modêla terza li xwe dikin ji wan werê ev pêşketin e dibêjin Valentine. Cejna Evînê jî Valentine. Cejnek yanî min bala xwe bide. Yanî ev hizrên wilo yanî ev ramanên wilo derbasî nav me dibin. Îca ez dibêjim rewşenbîrê ku dibi gorî Xwe dişewitîne, eweya rast e, bû gorî, xwîna xwe da, bû ronahî, bû çirûskek, lê eweya bi xwe xwekuj e. Ew bi xwe xwekuj e, yanî xwe întîhar kiriye. Întîhar e, rewşenbîrê me yê ku rast didin pêşiya civaka xwe, xwekuj in. Belê. Mamosta Arşek îro wek Rojavayê Kurdistan ne tenê Rojava, Kurdistan bi giştî di serdemeke pir nazike derbas dibe. Sedsal Lozan derbas bû, îro Rojhilatê ye guhertin ji xwe piştî şerê Xezayê jî xwe namîne. Gelek bar dikeve ser milê rewşenbîra de. Ji ber em zanin gelek siyasetmedarên me dikevin şaştiya de, te helwestê rast nadin. Rewşenbîr çavê gelê me jî rewşenbîra ye. Nerîna te de çi rewşenbîr têye xwestin di vê serdemê de? An çi helwest ji wan tê xwestin? Rewşenbîr, weke an ez ê ji te re bêjim, min helbestek nivîsîbû ez wilo bi pêşiya wê ji te re bêjim, gi min dayiye rû. Ez bêm Kurdo bes e, êdî bes e, ma ne bes? Go ne bes be hûn ê bimînin teres. Belê. Sîver, Qahîre, Lozan, Qesra Şêrîn, tev pîlanên neyarên kevn û dêrîn. Yanî ji xwe re sûdê ji wan bigirin. Belê, bi deha plan çêbûn. Kurdo bes e, ma ne bes e, êdî bes, ku ne bes be em ê bimînin teres. Yanî ta gihîştî asta dijûnan. Belê. Ne li civakê, li serkêşên civakê, li eniya wan ez didim û divê me re bide. Divê me re bide. Ne bitirse û ne fedî bike. Divê rewşenbîrê me yê aneka jê tê xwestin ku wêrek be, cegerdar be, zimandirêj be, rûşiştî be, bêcir be, cirnexweş be, hemû ev tiştên hanê tê de bin ji bo gihîştina dozê yanî ji bo xebata di ber dozê de û şiyarkirina civakê li dijî van nirînên çewt û li dijî koletiyê ji bo ji civak hişyar bibe hişmendiya koletiyê ji serê xwe bavêje. Ji ber demek dîrokî ye yanî weke dîrok nema rehmê Ew çepkê gava ku ez derdikevim ser bêjegehekê, ez helbestekê dibêjim, ez dîroka kurda dibêjim bê çi bo belat bi serê me hatine bê şerq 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 şepka ji min re lêdin. Ew çepikana ew çepiklêdan dizanî çi ne? Destê koletiyê ji min re dirêj dikin dibê bib kolê me. Ew ne pesin dane ji min re. Serî li min mezin dikin ke ez ji bo wek wan bikim, ez ji wan fedî bikim ya kêfa min ji wan re bê ez xwe bi alî wan dibidimê. Belê. Belê mamosta Arşak ji ber dema me jî pir hindik maye weke pirseke dawî. Ji bo avakirina rewşeke rewşenbîrî di Rojavayê Kurdistanê de hûn çi dibînin? Pêdivî ye, bi rastî ev şoreşa Rojava li ser xwîna şehîda hate avakirin bi hezarên şehîda û şehîdên sax ew birîndarena û ew kesên li dû wan jî dimînin zarok û zêç û xweh û dayik û bavên wan jî ew jî kezeb şewat in. Divê evaya li ber çavê wan be û ev gavên lezgîn di van 13 salên vê şoreşê 12 va ket sala 13 de gotê avêtin ji 19 tîrmehê de. Bi rastî jî yanî sazî û dezgehên me gelek çêbûne. Mixabin gelek kêmanî tê de ne. Lê ez dibêjim divê saziyeke saziyek an dezgehek an komgehek an ciyekî xwedî derketina li rewşenbîr ne xwedî derketin derfetdayîna rewşenbîr hebe e got rewşenbîr li hev bicivin û hevdû haydar bikin û ne dibin bandora ev desaleta ana jî debin. Bi taybet rewşenbîrên resen. Yani rewşenbîrên ku hêvî di wan de heye rê ji wan re vekin derfetên bidin wan ku ew têkevin nav civaka xwe de yani erkdar bin bikin erkek ji xwe re bikin erkek ji xwe re ku di nav civakê kevin bê tirs û bê fedî yani wek dibêje te dî dibin hesanê yani ma heya kengî xwekujî be bere bere nentê harbe em ane ketin xweşiyê de û paradigma netewa demokratîk û ev şoreş û serxwîna şehîda gavên ziman çêbûne nasnama me çêbûye parêzvanên me çêbûne yani çavê çavê welata mayîl me ew hêviyê berjewendiyê xwe dibînin mademî em Hêviyên wan bi pêk tînin, ber em hêviyên xwe jî pêk bînin, derfet û derî ve û ber ev rewşenbîr xwe bidin hevdu û netirsin û li her derî axin û cê şaşiyê û cê birînê û cê êşê tiliya xwe deynin ser û li dermanê yê bigerin di nav civakê de. Hişmendiya civakê. Civakê pêş xin. Ji civakê re bêjin ev baş û ev ne baş. Belê, berpirsyariyek dîrokî. Ev rast û ev ne rast e. Berpirsyariyek dîrokî jê tê xwestin, wê sibê qeda dîrokê bi wî jî kevin kes nabe filan rewşenbîr di filan dîrokê de tenê baş bû. Dibên ew demaya giş çewtî bûn ji loma wilo bû. Yanî aneka di dema Cumhuriya Mahabad de gava ku çêbû 11 meh kêm du sê roja jî dewam kir, gava Qadî Mihemed û xebatkarên navalê wî giştik Daliqan bi dar vekirin, kes navê kes dijî wî hebû ya tune bû. Tu dî aneka jî li dijî me pir in, li dijî vê ked û xebatê yanî. Hene ew jî li gor berjewendiyên dosyayên dewletan e yanî û rejîman e. Ew jî çanda kevnar e di nav me de. Kes nabêje bes dibêjin dewletek kurdî, cumhuriya kurdî 11 meha dewam kir û dawiyê dijmina ew qir kirin. Kes nabêje ew ê hatin qirkirin jî kî baş bû û kî xerab bû. Yanî heçî ew jî berjewendperist di nav wir jî hebû, kêzbaz di nav wir jî hebû. Te nas kir kesek bi nav nabe ev kêzbaz bû ne kêzbaz bû. Ji bo wilo ez dibêjim tuxumê pêşketinê û hişmendiyê di nav civaka xwe dibiçînin û xwe bikin goriyê vê û hew. Belê. Belê gelekî spas mamosta Arşak Baravî bi rastî xelekeke pir zengîn bû û hewcedarî çend xelekê din e jî lê dîsa jî dema me nema em. Avaya lêkolînek e. Wek min got destpêkê digot sernavê pan in û pir in. Lê spas dikim me bi kurtayî karîbû hinek birînin heger derman bikirine yani. Belê. Belê li vir em digihin dawiya xeleka îro. Em spasiya rêzdar Arşek Baravî, zimanzan û berpirsê rewşenbîran li bajarê Amûdê dikin. Rewşenbîrtî erkeke dîrokî ye û berpirsyariyeke pir giring e ji bo miletê me di van serdemên nazik de. Ta xelekeke din, ta azadiyê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.